Şehîd namirin. ولا جار جلد سرباز آخر السجاد بدي كل غني كل ما كما دري مرابي الماشي لقراب راجي حنا وزي بشاي اساسني بشنا اسمع قدر. Hasibe Karataş bi navê xwe yê din Bêrîvan. Derwêş Sax bi navê xwe yê din Çekdar. Îhsan Akay bi navê xwe yê din. Ji bo wê bi dem malê wê biçûm şopa wan. Ji bo vê sedemê taybet jî taybet jî malbatê me yê êva 12 hevala. Rastî çawa ku mesele dibe mesela şehadetê an jî azadiya Kurdistanê gelek gotin di dil de tijî dibe ama tê a li vir disekine. Em çiqas ji wan re bibêjin, em çiqas pesn û wesfê wan bidin, em ê kêm bibînin, em hemî dizanin. Gelê Kurd ne bi hêsanî hatiye vê merhelê, ne bi hêsanî zimanê xwe, çanda xwe îro bi kar tîne. Îhtimala xerabûna 1% bijî divê ev îhtimal û opsiyon hetim meşê me de hebe. Ûn em milletekî mazlûm in. Milletekî ne nezanin in, milletekî mazlûm in. Kurd ne evîndarê şer in. Hevalê me çûn şerê hebûne pêşxistin bedel dan. 50 sal berî ve ji neçarî ev şera dest pê kir. Kurd nehesibandin. Li pêşiya Kurda, ciwanên Kurda ê vî milletê herî çeleng herî bedel tiştek nehiştibû. Rê nebû. Rê nebû ji bo we ev tekoşîn, ev şera bi wî şeklî berdewam kir. Li dîsa jî em dubare hemû şehîdên Kurdistanê bi bîr tînin. Em ê riya wan de bimeşin. Em ê ala wan mezin bikin. Hevalên şehîd gelê me û hevalên girtîgehe. Sloganek wan heye. Her tim dibêjin. Digotin em bi şer da ji bi te re ne, em bi aştiyê re ji bi te re ne. Dem ev dem e. Ev gela, ev milleta bi şer da jî bi welatê xwe re bû, bi serokê xwe re bû, ev bi aştiyê re jî bi wî ve pêvaje bimeşîne, bi serokê xwe re û bi wî welatî re bû. نزل الأنبياء مرحبا نور شرش أصفياء يرتبط مجاهد خلاص مشق شوقكم بالرجال الصلاة صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله.